Bêguman em gelek keyfxweş in. Ez bi xwe gelek gelek keyfxweş im ku ew rûke zaxoka delal amade me bo hefla ahenga serê salê. Ehsasa gelek xweş e. Gel cumhurê Zaxo de gelek gelek xweş bî çunkî cumhurê Zaxo yanî weko îhtîmama îhtîmam ser hunermenda gelek qîmetê dane hunermenda ev jî cihê dilxweşiyê ye bo me keyfa me gelek tê. Di evrûke çi bû ew ê li wê rê amade bûyî bo ahengê pêşkêş kir? Gelek berhemêt hunermendêt nemir ewelen. Çunke ez gelek îhtîmamê deme hunermendêt nemir ku hunera wa berdewam bît. Her çend e em ebed neşên îhsasa wa, dengê wa, nefsî wa bêjin. Bes hindî ji destê mirov bihêt ku mirov îhtîmamê dede hunermendêt nemir bo me bo hunera kurdî jî gelek baş e. Çunkî hunera çûyî gelek zengîn bû. Hunera nû ke pîçek wekî pêşin qualetiya nû ke hunera nû ke gelek ez wisa zexm nabînim wekî hunera qedîm. Îca me jî divêt yanî berdewam bin ser ser hunera kevin û stranê dikevin. Dîtina te eger çi ye ku qualetiya hunerê nû ke wekî yê kevin ne baş e? Rastî yanî tiştek wisa jî ez ne bila nebîte cihê rexnê. Okey dê guhorîn hebin hunerê de wekû aranje wekû muzîk wekû stayl. Bes hindek stran hene nabît. Bo nimûne min berî çendek strana mamoste Ebdulwahid Zaxoyî belav kir bes min guhorîn tê de nekir. Hindek tişta de me guhorîn kirin bes wekû lehn, wekû solo wa tişta min hevêt gelek guhorîn tê de hebît. Yanî bila pêşkeftinek tê de bît staylê nûke bes daî naket yanî staylê nûke cahilêt me gencêt me dîf gelek muzîkêt ecnebîya çin. Yanî ew tişte ji mirov em neşên serkevin wê tiştê çunkî hunera me ya kurdî ferq e. Yanî ferq e ji hunera ecnebîya, ferq e ji hunera tirka, ferq e ji hunera emrîkiyekê. Ew e hunera kurdî ye, lazim e tu wî cewî de nederkevî. Plan û bernameyên dahatî çi ne? Berhemê gelek can me amade kirine. Yanî min bi xwe ez can dibînim. Duyutoyek me heye. Min û mamoste Ebdulqahar Zaxoyî. İnşallah dê wanî çika belav bîn. Me ber bû em serê salê belav bikin. Bes em negehiştin. Li wext bêt vêt. İnşallah piştî serê salê dê bikene diyarê bo cumhurî. Cumhurê min jî cumhurê mamoste Ebdulqahar Zaxoyî jî.